Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan destpêkirina operasyona leşkerî ya Tirkiye di nav xaka Sûriye bo armanckirina çekdarên terorîstên Dewleta Îslamî ya DAIŞ'ê û şervanên Kurd ragihand ku Tirkiye her du aliyan bi gef li ser parastina xwe dibîne. Bakın bu sabah. Îro nêzîkî demjimêr çarê sibehê leşkerê me dest bi operasyonekê dijî rêxistinên terorîst wekû DAIŞ û PYD li bakurê Sûriyê kirin, ew ên gefa li ser welatê me dikin. Û her aliyek bibe gef li ser Tirkiya, leşker û polîs û qorocî wê dijî wan rawestin. Çekdarên Dewleta Îslamî devereka berfireh a bakurê Sûriyê her ji sala 2015 kontrol dikirin, ji berî hêzên Kurdan behreka mezin ji destê wan azad bikin û bigehne rojhilata bajêrê Cerablus, ewa niha Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriye dixwazin kontrol bikin da rêgiriyê li Kurdan bête kirin, devera li jêr desthilata xwe berfirehtir nekin ku şareza bawer dikin ev e demeke Tirkiye li hêviya vê derfetê ye. Ev ji demekî dirêj ve ye armanca Tirkiye bû da rêgiriyê li Kurdan bike ku korîdora di navbera Kobanê û Efrînê de nekevîte destê Kurdan de, ku wa heye bibîte devera federal yan dewleta Kurdan. Hevdem digel pêşveçûnên leşkerî cêgirê Serokê Amerîka Joe Biden bi seredan gehişte Tirkiye û ew yekem karbidestê bilindê Amerîka ye seredana Tirkiye biket piştî kudeta leşkerî ya neserkeftî li 15 meha têrmehê ew aloziyên pirsa radestkirina oldarê Tirk Fethullah Gulen li dîv xwe înay ku Amerîka dibêjit daxwaza Tirkiye bi destê me gehişt û radestkirina Gulen pirseka qanûnî ye. Em dikarîn piştrast bikin ku Tirkiye daxwaza radestkirina Gulen kir. Lê em wê daxwazî bi tevlîbûna Gulen di kudetayê de nabînîn. Daxwaza fermiya Tirkiye peywendî bi kudetayê ve niye. Aloziyên Amerîka û Tirkiye derbarey piştevaniya Amerîka bo şervanên Kurd li Sûriye û pirsa radestkirina Fethullah Gulen bo egera nêzîkbûna hikûmeta Tirkiye ji Rûsya û Îranê û herwesa xelkê Tirkiye tûre bû ji helwîstê Amerîka beramber welatê wan li demê tengaviya kudeta leşkerî, Amerîka hevsoziya xwe bo Tirkiye diyar nekir. There were like confusing messages. Peyamên şaş ji ofîsên fermiyên Amerîka hatine ragihandin ku hindek ji wan peyama ji aliyê endamên Kongresê we bûn û mixabîna xwe diyarî kirin li ser sernekeftina kudetayên leşkerî. Hevdem digel seredana Joe Biden Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî li Tirkiye bû û biryar e cêgirê Wezîrê Derveyê Îranê bo Karûbarê Erebî û Efrîkayî seredana Tirkiye biket. Malperê Serokatiya Herêma Kurdistanê da zanîn ku seredana Serokê Herêmê bi merema pêdaçûnê li ser peywendiyên dualî û şerê dijî DAIŞ'ê li Mûsil û rewşa Sûriye bû. Ku çavdêrên siyasî bawer dikin di vê seredanê de behsî pêvajoya aştiye di navbera PKK û Tirkiye hatibit kirin. Her çend e ji berî seredana mêhvanên Enqere, Tirkiye dest bi topbarankirina devera Cerablus dikir, lê aşkera nebûye ka çend peywendî bi van seredana ve heye. Hikûmeta Sûriye derbasbûna leşkerê Tirkiye bi zêdegavî bi ser serweriya Sûriye nasand û got ev e dagirkirine li jêr navê şerê dijî tîrorê û bi heman reng peyvdarekî hêzên parastina gel derbasbûna leşkerê Tirkiye bo nav Sûriye bi dijminkarî nav kir. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.